Navê vî ciwanî Pako ye. Bi cilûberg û gîtara xwe li kolanên bajarê Amedê weke derwêşekî hunerî digere. Ew ji Stenbolê ye û her hefteberê xwe de bajarekî û li kolanên ku qet naz nake hunera kolanê dike. Hunermend Pako Stenbolê ye û heta niha li dehan bajarên Tirkiyeyê li kolanan konser daye. Rawestgeha wî ya vê carê jî bajarê Amedê ye. Ew li gel Tirkî bi zimanê Kurdî, Ermenîkî, Makedonî û Spanyolî jî stranan dibêje. Li gelek bajaran herî zêde heftiyekî dimîne. Li ev sê heftene ku ew li Amedê ye û dibêje ji dilgermiya Amediyan têr nebiye. Nitekim de dışarıdan görüldüğü gibi olmadığını. Amed weke ku li derve xuya dikenîne. Dema ku mirov tê vê derê mirovêm dike. Mirovên wê pir dilgermin, ji dilin. Min got ey bi salan e ez li Amedê dijîm. Min qet xerîbî nekir. Ez çûm Mêrdîna kevin û hez kîfê jî. Ew der jî xweşik bûn. Ji hunera kolanê re rêz digirim. Lê sirrekî bidim we, min zêde ji cîgera Amedê pir hez kir. Hakikaten çok övüyorlardı. Ji niha da li Amedê ji xwe re gelek heval û hogir çêkirine. Amedî hem ji dengê wî û hem jî ji hevaltiya wî hez kirine. Ew naxwazin Pako ji Amedê veqete. Îro konservatuarê, îro üniversite îro zaf yewlo tinen yani ji gelka baştir bû. Beriya wê li ber derê müzîkê çêdikirin, stranan digotin. Xelk gelek duran tobû. Dura işte patron gazî kir, hat kafe. Hat em bi hev re rûniştin işte gelek stranan got. Dengê wî gelek xweş e lê rengê wî ne xweş e. Sahnedeydi. Biz oturmuş arkadaşla sohbet ediyorduk. Sonra geldi işte tanıştırdılar Pako Zilan falan diye. Öyle tanıştık. Sonra işte davet ettim gelin Diyarbakır'a da. Burada da çalın sokaklarda falan diye. Sonra geldiler burada Meryem, Ferit'le birlikte. Bayağı dolandılar, gezdiler. Böyle küçük bir doğu turu da yaptık hatta onlarla. Hunermend Pako tê îcar berê xwe bide bajarekî din û li kolanên cuda konserên xwe bide. Lê ji ber ku ji Amedê pir hez kiriye, dê salê sê caran were vî bajarê û demeke dirêj li Amedê bimîne. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.